Vêca vê vêca çi keyfa te ye like û follow em dest pê bikin. Modelekî nû li ba miletê me ye wextê keçi di wan zewicin. Elimîna muexer jî divên, ne bes nextib tinê. Û heke te gotê çima, wê bêje ji ber telaqê û hiqûqê wê. Qanûnek di Iraqê de heye wextê jin û mêr yek û do telaq dikin, heke zaro bi dest jinkê ketin, bi emrê qadî lazim e her do mesarîfê di wan zarowa bidin. Mêrik jî nîvî ji wan mesarîfa bide heta emrê wan zarowa negehiye 18 sale. Weke qanûna Elmanî, fî hal heke ratibekî wî hebê, divê vê nefeqê bide û heke nede, heke jinkê gilî lê kir, divê bikevî hepsê. Vêce li gorî qanûnê bimeşin, ne li gorî aqilê eşîrê û kesayetên dînî û Em hemû ji te re dost û heval û bira ne û van kilawetê te xelas nabin. Wextê du ketî yek bi te ve ranabê ji bilî qanûnê. Û yekê ê serî murabbe wê bijî heke muexer hebê telaq kêm dibê. Hicicicî. Yanî te divê ew fewda aîlî e mustemir bê û unf çev fils û bi hêla diravê muexer pêk re bimîne? Aqilê te li kur de ye? Û newekî diya ye aqilê wan di wan de ye. Heke te gotê wê bijî unf adî ye, bila jinik tehemulê bikin û bila zaro bi lêdanê binivin û bi lêdanê bimeşîn û ne perwerde ye, û ne zanîn e û ne xwarina sehî ye. Û newekî dî heye aqilê wan di qûn de ye. Û newekî dî heye dibêje keça min xerîc e ya medrese xelas kiriye. Min ratibê wê ji now heta 10 salî dî yan 15 salî dî li pêş divê. Hê? Emo rast e te diravil keça xwe mesref kiriye. Bes ne vê firsê bistexilîne û li qûn zavanî. Keça te ne bizniz e û ne projektekî ticarî ye Heta tu ticaretê pê bikî. Heke ji dil tu yê hewceyî bila her do pêk bên û harîkariya malbata keçikê bikin. Heke ew jêdirê meîşeta wan bû û malbata kurik jî û tiştekî gelekî xweş e. Û bi her du haleta jî hûn ne mecbûr in. Bes însanî in ez bi xwe digel harîkariyê me û teyih Allah hedek li katib. Silava bike. Bye.